Adlî Tip rapor neda. Bo çend raporê nadetin? Vicdan çi nîne? Hiqûq çi nîne? Adalet çi nîne? 2021 Felemê hatiye girtin yê zîndana Wanê de. Felem xebatê partiyê dikirin. Encümenliğê kiri, ilçe başkanlığı kiri, belediye eş başkan adayı bî. Xebatê partiyê dikirin yê HDP'ê. Felem 2021 heta niha yê zîndanê de 4 sal e yê zîndanê de. Senoyê Felemê jî ez bütün hevs zîndanan ez siloyê xwe pêş kertiye. Felem nesaxe zîndanê de yê tiştê Felem gelekî nesaxê zîndanê de. Ev nesaxiye, ev heqareta huquqa gelme dikin, em qebî nakin. Ev bêvîcdanî ye. Adalet çinîne, hukuk çinîne, vicdan çinîne, bawerî Xweda çinîne, bawerî peyğembera çinîne, bawerî Quranê çinîne. Heku bawerî Xweda hebît, bawerî peyğember hebît, bawerî Quranê hebîtin ew nesaxît me wisa zîndanan de, ew nexweşît me wisa zîndanan de, qayde tek deqekê, saetekê jî zîndana nebin. En wê en reqnet ken, en qebîl naken. Ew ne din iman, ne din qebîl ken, ne vicdan qebîl ken, ne iman qebîl ken, ne hukuk qebîl ket, ne çi tişt qebîl naket wê. Ew zor mesele serê me Kurdan hatiye kirin. Suçê Felemê çi bî? Suçê Felemê sadece Kurd e. Çi dîti çi ne. Çi kiriye? Xebatê xwe bo miletê xwe, xebata xwe yê kiri, gel miletê xwe bî, Xêr şeran gel miletê xwe bî, nexweşiyan gel miletê xwe bî, çi piskiriyeke sıkıntiyek miletê he gel miletê xwe bî, çi çi tiştek nekiriye. Çi tiştek kirî bî bo miletê xwe yê kiri. Her resmiyê kiri, fermiyê kiri ev şolete. Ev 4 sal e felemê hefse zîndana zîndana Wanê de nexweş e, emeliyat kiriye. Oksijen astimoyê he, astimoyê oksijenê dikevite 45ê, dikevite 5ê oksijen nefesê neşê wergirtin. Bütün nesaxiyê derketine emeliyat dim heber ne cardê emeliyatê derkete ev müdüriyet ya mezin bîne cara diya bête emeliyat kirin. Birine İstanbulê jî altı tıp, altı tıp rapor neda. Bu çend raporê nadetin? Vicdan çi nîne? Hukuk çi nîne? Adalet çi nîne? Çi ye suçê sadece Kurd e, çi dîti çi nîne? Em hê qebî nakin.